Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja selam, rehmet û bereketa Xwedê Teala ser we teveka be. Hemd ji Xweda re carekî dî ser ekranê Rehber TV em bûn mêvanê mala we mala we. Seydayê me Mehmet huzura we hazir e Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be, Xweda ji we razî be înşallah. Ecmaîn temaşevanê hêja pirsê xwe sere telefonê û îşev bi rastî ser rêya WhatsAppê hûn karin pirsê xwe binivîsînin û biavêjin. Înşallah em ê pirsê we Seyda bipirsin. Seyda zî bersiva we yê bi zindî di navbera bernameyê bide. Pirsê destê min hene ziwana dest pê kim dixwazim. Seyda dibê pîrek zilam em bê miribe Zaman ser derbas û mere kare pîrekek têx mezelê wî ya jî pîrek miribe mere zilam kare têx mezelê wî. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Me'lûm yanî mêr Mesela ku mirî ve meriv pîrekê bike meselî ya xwe pîrek mire mêr bike meselî gere zeman ser de derbas bibe heta ku yanê birize û bedena wî birize. Malûm estî ew tezetiya estiya tarîtiya wî gere jê çûbe. Wextê ku estiyê rizî bin mesela we hebe ez heylî bi xwe dibe ku 5 sal ya 6 sal derbas be. Ev ya jî di memleketê ku germa wî zêde ye û hindik e ku hênik e di wî de ferq dike. Mesela memleketê ku germa wî zêdetir be 5 sal 6 sal a dirizin yanî meriv kare yekî din defin bike. Heta mêrik bimire meriv pîrekê wî cî de defin bike esî bide alîkî. Yaxud pîrek bimire meriv mêrik mesela eynî mezelê wê de esiyê bide alîkî wextê îhtîyac hebe yanî cî tengayî filan hebe. Meriv kare defin bike yanî bi şertê ku Belê, ku riziya be. Bedena wî riziya be. Ne riziya be nabe. Yanî tabî alimê ew ke dibêjin li gorî ehlê xîbretê ê ku vî îşî zanin mesela çend sal de estî û dirizin. Lakîn mesela kitabê senkî dibê 5 sal, 6 sal hingî 6 sal, 7 sal. Tevî li gorî memleketa mesela Em yanî saet dikin kî 15, 16 salî ji qedin meseleyê wan vedikin hê tam estiyê wan ji hev ve nebûne. Cihê ku zêde rutûbetlî bin yanî germ nîn be parî dereng dirisin yanî. Belê. Sê divê heywan hene ker hene tu dî warê artıq ê mirinê ne û birîndar bûne û eziyetî dikişînin dê mere kare wan bikuje gelo. Heywan tabî ruh û standin aîdê Xweda ye. Ena heywanê ku goştî yî bê xorin, meriv kare şer jê bike ji bo xatirê çermî helal be. Ya xwe goştî bê xorin, bedenê wî de tiştêk bê xorinê ê ku goştî helal be, Xweda îzin daye meriv kare şer jê bike ji bo ku yanê hinkî tiştî wî helal be wele ku qet jê nexwe. Lakîn heywanê ku goştî nayê xorin ji bo xatirê ku reh bide meriv şer jê bike ne cayîz e. Yanî ya bikuje filan bi tûn yanî van heywanê ku saokin çiqad eziyet û siqintiyê de bin canan dipirsin milet. Yanî mesela heywan hene zêde eziyet û siqintiyê dikişînin û mesela namirin meriv wan bikuje ya şer jike ji û bimirin ne cayîz e çimkî ew ancax ê ku riha distîne Xweda ye. Yanî ana mesela van heywanên şerjêkirin jî Yanî ehlê îman yaxud ehlê kîtab ê ku baweriyan bi Xweda ya bi kîtabê semawî heye ancax ew bîsmîllah bi navê Xweda karin şer jê bikin çiku ruh aydê Xweda ye ku meriv wextê şer jê dike jî misliman bi navê Xweda şer jê dikin bîsmîllahî dibêjin. Îca mesela ê muşrik ê kafir ê ku mesela îmana wan bi Xweda tune ya bi qiyametê wan tune heywankî şer jê bikin goştê wê heram e. Belê Seyda misada bide heft telefonê me hene em wan bigirin. Ji Urfayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Urfa. Selamu aleykum. Aleyna aleykum eselam. Şlone xocey wala bixêr. Elhamdülillah Xwedê ji we razî be hûn jî baş in. Elhamdülillah Xwedê re. Di soriyê me hene ez kê bipirsim. Belê kerem ke. Xoce merî niha va serê xwe hine dike. Belê. Îcar ma maniya destmêjê Mesih çiton ye? Dibe ma ya co destmêj ne wisa? Erê ji bo destmêjê bîna ez îro dikim ez hîn riya din dişom. Erê erê. Ka em bi sêda pirsin Boy mesha wî yanî eka xwe seyda dibê çi? Ka em bi sêda pirsin şe. Wekî na pirsî de hene? Eyeke min e din jî heye. Belê. Ez darime Quran Qudsiyê. Belê. Ez ewa min e çûk ez heta Quran dest min de her digihê me were ez dinêrim ez şil dibim tew. Belê. Ez ez to bikim yanî. Ka em ê sîda pirsin înşallah. Emanetê Xwedê be bîn di xêr û xweşî de. Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Îstanbul. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hoca te mer hoca baş inşallah. Elhamdülillah. Xwedê ji we razî be. Kerem kin. Mera mera dua bikin inşallah. Xwedê alîkar be, Xwedê muhafeze bike. Kerem kin. Hoca dewra miriya gelo çi tê dixwendinê ez jî öğrenmiş bim. Belê wek wekî nane. Belê. Hoca meriv xewna xwe de biwîne. Belê. Yanî qîzekî, bûkekî tanidix meriv nas dike, meriv xewnê de bûnyere, teke şeklê qîza meriv a, kileka meriv a rûniştî yanî meriv bi xwe re qîz olarak xewnê Seyda, Seyda tabîra xewa nake. He? Min got Seyda tabîra xewa nake. Ebel yanî me me xewn dî temam me qîz olarak yanî xewn dî em bêjin meriv xewn bûne, beznêja meriva gelo wê ya dişkê naşkê. Yekê jî. Destmêj dişkê, destmêj dişkê. Dişkê ne? Belê, kerem wekî na? Yekê jî xoce gelo eva avukat evê göreva hanê dikin suç bile bile qarşikî işletmiş kiriye mêrik mehkemê de je naxeviye suç işlemiş nediye gelo şer'en gune kat bile bile suçtiye mesela savunmuş dike Bimîne xêre re înşallah. Ser çave ehlen ve sehlen. Belê. Seyda go ez serê serê xwe hene dikim ji bo destmêj tedî mesha serî şertekî destmêjê dibê gelo destmêja min tê jî ya na. Ana reng wexta ku meriv porê xwe mesela riyê xwe hine bike ya benzerê hinê reng bike tiştek dişo tedî cism diçe reng dimîne ev ya zirar nake. Hine mesela tu dişoyî hine diçe cismî rengî dimîne zirar nake nabe mani'ê yanê meshê û mani'ê xuslê û desmê jî zirar nake. Belê. Sêra dibê destmêj ez dikim ez bawerim yextiyar e dibê heydarim camiyê ji bo Quranê bixwînim destmêja min dişikê dibê gelo rêkî wê heye. Ana destmêj ku daîmî be yanê ev ew israr nake yanê wextê ku daîm e dibe destmêja mezeretê ê bigire. Destmêj bigire û heta karibe fazla ara nedê kê li mêj bike. Yanê û mesela ber xwe bira potkî bide ber xwe. Wextê ku destmêja wî bişikê jî ew hindî destmêja wî bi wê ewkê naşikê. Bi wê damlê ewkê necasetê. Û lakîn ew ê daîm destmêj bike her li mêjkê û destmêjkê nû bigire di ara li mêjê ferz de mesela nîvro esrê de çiqas suneta bike heta Quranê jî bixweyne zirar nake. Yanî Quranê bide ser çoka xwe jî wexta ku mesela destmêja wî ya daîmî ku bişikê zirar nake yanî. Belê. Zêde deh temaşevanê me hene em wan jî bigirin. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo selamün aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Seyda ben Türkçe sorumu sormak istiyorum. Buyurun buyurun. Hocam şimdi biz bir dolap sattık. E, dolabı satarken de 250 TL kapor aldık. Evet. Adam bize bir ay sonra biz bu 250 TL'nin üstünü tamamlayacağız. Dolabın geri kalan parasını vereceğiz dedi. Evet. Ama bir ay geçti, ödeme zamanı geldi. Aradan birkaç gün de geçti, adamın yanına gittik. Dedi ki e, ben bu dolabı e, parasını ödeyemiyorum ve dolabı size geri iade etmek istiyorum. Evet. E, biz de dedik ki yani sen o kaporayı verdiğim için bir ayda senin yanında duruyor. Biz e, bu kaporayı sana geri vermeyeceğiz. Sonra adam kabul etti. Dolabımızı geri getirdik. Evet. E, şimdi bu caiz olur mu bu para? Soralım Seyda inşallah. Var mı başka sorunuz? Yok Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Öpüyorum. Ehlen. Ehlen. Ji Mûşê kerem ke hûn xêr hatin. Mûş kerem ke. Bu, e, hocam nasılsınız? Selam aleyküm. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Buyurun. Şey iki tane sorum olacaktı. Buyurun dinliyoruz. Şey hani e, çocuk bebek kırkını aldığında 40 kaşık suya 40 ayet okuyup başlıyorlarmış. Ve çocuk daha islahlı, akıllı olsun diye. Caiz midir? 40 kaşık suya 40 tane ne? Bir de ayet okuyorlar. 40. gününde Bebeğin 40 kaşık başını- suya 40 tane ayet okuyorlar. Hey 40 kaşık su. Soralım Seyda inşallah ilginç bir şeydir. Var mı başka sorunuz? Bir de bir tane erkek ve kız çocuklarına böyle ayrımcılık öğren, öğretim için falan. Ne, ne, nasıl ayrım? Var mıdır yok mudur? Nasıl ayrımcılık? Mesela okuma olsun işte ya hayat olsun, yaşamlar olsun, sevgiler olsun. Soralım Seyda inşallah. Allah'a emanet. Seyda yekî berê bernameyê li min geriye digot îşê mer gedê mervan ne baş be li hev neyê gelo Seyda berê gotiye dua kî heye ka ew dua çi ye? Min an dua pir in lakîn mesela Hesbunallah ve ni'mel wekîl. Belê. Xweda kafiyê me ye qencê wekîla ye. Rojê 500 car yanî 500 tisbî biya bikişînin. Yanî Hesbunallah ve ni'mel wekîl wexta ku Nemrûd Hezretî Îbrahîm davêje agirê, mesela heta li hewa bîye Hezretî Cebraîl xwe digînê kê divê îhtîyacikî te min heye, divê îla ema îleyke fela îhtîyacem te tune, divê bêje ez Xweda re bêjim, divê hesbunallah ve nîmel wekîl. Xweda kafiyê min e, qencê wekîl e ku wisa divê Xwedê Teala emrê agirê dike dibe av. Îca Hezretî Pêxember jî wexta ku muşrikê Mekkê Mesela Xristiyanê Necranê, Yehûdiyê Medînê, xayînê Medînê û mesela ê ku minafiqê Medînê tev ser serê pêxember û eshabî wî tên hev ku ya nêrmê mêwan ser riyê erdê rakin, vî dînê Îslamê rakin. Hezretî Pêxember jî di herba Xeyberê de dibê Hesbunallah ve ni'mel wekîl. Xweda kafiyê me ye û qencê wekîl e. Yanî însanê îşî li hev bê neyê daîm vî zikrî îhtiyacî heye pê bike. Yanî xusan rojê 500 care pênc çiz bîya. Hesbinallah ve ni'mel wekîl. Xweda kafiyê me ye û en qencê wekîl a. Yanî em Xweda dikin wekîlê xwe. Bi vî hawî bêjin înşallah wê tun îşê wan Xwedê Teala hev bîne. Belê, Seyda got, Dewra Quranê çawa ji bo miriya? Ana di şerîetê de, di kitaba Xweda de mesela tevî ekserî alima mesela ku Quran xêra wî digihîje miriya. Hinkî jî dibên mesela nagihîje miriya. Lakîn mesela lakîn me xêra wî digihîje miriya lakîn ku ew dewrê salê û yasîna û kirine adet û pera Quranê Kerîm pera nayê xwendin. Îcar meriv çi Quranê bixweyne û mesela miriya bike ortax. Ne ku tu bixweyînî dewrkî dixweyînî ev ya tev jê re. Ana ev Quranxwendin îbadet e. Xêra îbadetê digihîje xwe yê ê ku dixweyîne. Lakîn meriv kê bike ortaxê wî îbadetê xwe, heta Îmamê Henîfî, Îbnû Teymîye, pir alimê, heta mensûbê mezhebê Îmamê Şafî, dê meriv karê emelkî bike, kê bike ortaxê wî emelê xwe, ev ya hanê mesela înşallah digihîje rihê wan. Lakîn mesela Îmamê Şafî divê Xweda Eze ve Celle gotiye ve en lîl însan îlla ma sa'a. Însan re tişkî tune ye tiştê ku ew se'î bike. Emelê ku ew bike xêra wî emelî jê re ye. Xêra emelê xelqê kene wî ji me re tune. Lakîn ev emelê wek îbadet, mesela Quranî Kerîm dua, sedeqe, meriv kare bêr her kesî re sedeqe bide. Meriv ji kê re dua bike fayda dua ji miriye re heye û meselê ya sedeqê heye. Lakîn tabî pirî alima dibêjin meriv Yanî wexta ku xwendina Quranê ji meriv bixweyne û mesela ke miriyan bêje ya Rebî tu bi qederê xêra vê xwendinê bigînî rihê filan kes filan kes yên kê bêje înşallah digîje rihê wan. Lakîn en qenc ew e ku her kes her însan yanî emelê xwe bi xwe bike yanî însan wexta dikeve qebrê mesela ji emelê xwe tê sual kirî însan û emelê xwe bi tenê dibîne yanî în xeyren fe xeyr we în şerren fe şerren. Pêxemberê me divê her însan roja qiyametê bi emelê xwe tê qarşîlixa wî ya ceza tê dayîn ku xerab be û ya jî mikafat tê dayîn ku qenc be. Yanî her însan û emelê xwe dimîne. Yanî emelê xelqê yanî ê ewlada tê. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam divê wextê însankî bimire eleqa wî dinyayê ji hev tê birîn îlla bi sê tişta. Ku mesela sedeqekî carî, Wek mesela medresekî çêkiribe, camîkî çêkiribe, rê çêkiribe, mesela darkî danîbe yaxud mesela ev sedeqê tiştê ku xêra wî dewam dike, ew tev xêra wî jî însanan diçe. Yaxud îlmkî dabe xwendin, yekî mesela alim be, medresa vekiribe, teleba dabe xwendin, heta esera wî îlmî hebe ji wî îlmî wî eser hebe xêr ji re diçe jî ewladê salih. Însan kî ewladê salih rake û ewladê salih heta ku mesela îbadet bikin, taet bikin û ji dê û bavê xwe re îbadet bikin xêr ji wan re diçe. Ev yanî ji wekî wê mesela tabî ev Quranî Kerîm xwendin. Ew jî ji wî qismê ku mesela ewlad bi xwe yîne ji xwe xêr. Ji xwe xêr tu bav dare. Lakîn xelqê xerîb bi xwe yîne ev ya îxtilaflî ye. Lakîn vîya wê Quran bi pera nayê xwendin. Na kirina adet yasîne û mesa xitime û xitima salî bi xwe jî yanî tişkî wisa û tune. Lakîn nî salê ne salê meriv kare bi xwe yîne. Sê deh telefonê me hene zû sekinandî ne sade wan bigirin. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Batman kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam. Xoca silava lo dikim. Sedayê Mela Enwer. Aleykum selam kerem ke. Di heb soriyê ma bû ji wera. Belê. Wê rojê min li mêj dikir vê cayekî li ban boxtê got min dua dikir pey de zerabû min got min got duayê te qebûl nabin. Min got çima? Got ji xwe re misilman here dikê got gereke tu bê ji ba me Îsa nere. Min jî min gotiye min got ya wela devê min çê nake ez ji gawira re bikim. Pey de yekî dî hat anî wilo sozde Dînê wî nancayî hebû, bakire wî got were tişkê hal û haya, a min got kêfa mat, min got ez navê baş min re bêjî. Erê. Min dî wî jî got la xebera wî ye ne ya, got em got ne xebera te ya. Ka ka em ka em sê da pirsin înşallah. Dî jî her ji te re bêjim wela sedayê min her wez biişî re zehf micadele kir, Erê. got tişkî destûrî nayê. Ez Batmanê wê rojê tazî ka bû ya qinê me bû. Erê. Kurik zarok ji feqîr bûn. Min got a min got a xwarin marinê nedin. Xwedî me diya xwe ew kirin ku hewa çê dibe ew mam xwe rezîl bikin. Ew ka nan anîna vetine çopê û bi çiwala berdane çopê kesî devê xwe jî nedayê û bi Xwedê bi min re jî nebû yardimê bikim ez jî dixeyîdîm siwar bûm hatim. Erê. Vê ca wele Seyda re beno zanim zehf gotiye ez na ez ez lê emînim. Erê. Ka mes ka mesê da pirsê înşallah dîsa. Eydi Xwedê îşê we baz Ehlen ve sehlen. Bên di xêr û xweşî de înşallah. Piştî wadê we zêde bana ew ka sura we hindike em. Ana ala ka ka ana bes e Xwedê. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşî de. Şirnax kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleykum. Aleyna aleykum esselam. Seydayê me ez ê pirsekê ji Seyda bikim de. Belê kerem ke. Ev heywan em difiroşin heywanên nêr hinek jî tedî bê bi hêlikê derdikevin. Çawa dibin? Vêca ev têcirê ku tu kirin dibê ji bonî qurbana ev heywanê bi hêlikê bi kêr nayên. Ji bonî wê jî erzan distênin yanî fiyetekî dûşik distênin min got ka Seydayên çi dibêjin. Xesandî. Yanî xesandî ne? Min got xesandî ne wan heywanan. Na na xesan nîne sadece yanî doxuştin. Doxuştin e. Ka me Seyda pirsin înşellah. Wekî da pirsê we hene? Na wela pirsê me nê. Emaetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de. Bi rastî em hekê pirsê telefonê navberê bidin sêda vana pirs pir kom bûne. Ez vana sêda pirsim dawî dîsa em ê vegirin bila hevalên me jî divê navberê telefona negirin. Selamu aleyküm, hayırlı akşamlar. Bir evde çok fare varsa o fareleri püskürtmek için bir ayet ve dua var mıdır Seyda demiş. Şimdi farelerin ilaçları var yani dua ile fareler seyretmek yani şimdiye kadar bir şey. Dualık bir mesele değil. Yani fareler için bu zararlı hayvanlar için mesela ilaç vardı ilaç verin ölürler giderler. Hatta farenin öldürmesiyle sünnet yani beş tane hayvan var. Onların öldürmesi sünnettir. Birisi faredir. Belê. Size dibe Selamun Aleyküm hocam. Bir insan zihinsel ya da yani beyin özürlü ise ahiretteki durumu nasıl olacak? Yani hesap kitabı nasıl olacak? İmam-ı Malik'e göre diyor mesela özürlü olan insanlar, mesela deli olan insanlar o mesela hususen tabi Allah-u Teala birisine akıl vermemişse kıyamet günde onlar şehitlerin sevabını alırlar. Allah-u Teala şehitlerin sevabını onlara verir çünkü insanlarda en değerli, en kıymetli olan yani şeyi akıldır. Yani insanlar ile hayvanlar arasındaki fark zaten akıldır. Eğer Allahu Teala birisinden akıl almışsa kıyamet günde İmam-ı Malik'e göre o şehit sevabındadır. Tabi şehitler hemen hemen peygamber e, derecesindedirler. Peygamber ile şehitler arasında bir derece var. Allahu Teala yani herhangi bir insana bir musibet üzerine vermişse ahirete mükafatını verir. Kimse karşılıksız kalamaz yani. Hocam Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Bir sorum olacak. Evlenmek istiyorum ama maddi imkanlar el vermiyor. Ne yapalım? Nasıl? Evlenmek istiyor, maddi imkanları yok. Ne yapalım? Eyvallah şimdi mesela bu İslam'a göre eğer evlilik olsaydı mesela bir kadın Peygamber aleyhissalatü vesselam yanına geliyor diyor ya Resulallah ben evlenmek, evlenmek istiyorum. Eğer sen istersen benimle evlen. Yoksa eğer birisi isterse Peygamber ona bakıyor, bir cevap vermiyor. Bir ashabi diyor ya Resulallah eğer yani benimle evlenmek ise ben onunla evlenmek istiyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor git evde onun mehri için bir şey getir. Gidip geliyor diyor ya Resulallah bir şey bulamadım. Diyor iltemis velev hateme min hadidin. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor velev ki yani demirden bir yüzük de olsa getir. Gidip arıyor diyor, diyorlar o da yoktur. Peygamber aleyhissalatü vesselam sen ne kadar Kur'an-ı Kerim'de sure, sureleri ezbere biliyorsun. Birkaç tane sureyi e, söylüyor. Diyor eğer sen bununla evlensen o mehri karşılığında bu sureleri ona e, öğretirsin, ben öğreteceğim. Bir süre, birkaç süre üzerine evlenirler. Hatta bir kadın mesela Resulullah'ın yanına geliyor diyor ya Resulullah ben bir adamla evlenmişim, bana bir çift ayakkabı alacak. E sen kendini ve mahalleni bir çift ayakkabına razı ol, ya Resulullah ben razıyım. Evlendiriyor bak. Yani ayaktayken Peygamberin huzurunda İslamiyet budur. Ama şimdi mesela bu altınları bilmiyorum, bu çekyatlar yani öyle bir şey oluyor ki zaten insan topa atıyor. Birçok insanlar zengin oldukları halde de mesela evlenmeyle fakir oluyorlar. Yani İslam'a göre eğer evlilik olsa bir insan bir adamla evlenirse eğer o adamdan razı olsa zaten o ona dünyaya bedel. Bir erkek bir dindar, Müslüman, ahlaklı bir kadınla evlenirse o kadın ona dünyaya bedeldir. E ama şimdi fısk, fuhuş, pislik o kadar çoğalmış. Bakıyorsun mesela erkek kadınla evleniyor birkaç günde yani yüzünü ondan çeviriyor. Başka fasıkları arkasında. Senin sorular çoktur. Ee, evet. E, yani diyelim hani or, evlenemiyorsa oruç tutsa o şeyini. Yani şimdi yani. mesela oruç tutmayla peygamber o tavsiye yapmış yani oruç evet. tutmak şehveti kırıyor. Bazıları bana telefon ediyorlar. Biz oruçla tutuyoruz, şey görmüyoruz. Televizyonlara bakmasınlar. Bakmasın. Mesela erkek olsa kadınlara bakmasın. Kadın olsa erkeklere hiç bakmasınlar. O Allah'ın ibadeti, taati ersinler inşallah. Selamun Aleyküm hocam. Aleyküm hocam. Benim annem evlendiği zaman nikahının bir iğneyi üzerinde giydirir. Ev, evden hep bu iğne gelinidir, geliridir diyorlar. Bu iğneyi kayınbabam göl yediler. Şu anda annem mührünü, mehrini istiyor. Dedem mi alacak yoksa babam mı olacak? Velhasıl bu kurtazı dibi maalesef çelek gibi. Çelek gibi. O çelek gelen malik kişi çelek gibi. Böyle. Vaz vaz malik cihe bu ne? O çelek var ne? Mala bavi xobi vakti. Böyle. Dibi vekib de hakkı çelek. Ana ev xoyi mehre yani meyrik lüit kebe. Tabi eğer babi soz da be ne da be meyrik mehre xo bide. Çelek gibi rabısıyla bir de pirek xo. Hatta Peygamber aleyhisselatü vesselam ve roja kıyameti insan ki pirekî ra bizewce û mehra wî nede di huzûra Xweda de zinakar hîsab dibe. Yanî mehr û nedayîn pir tehlûke ye. Heta di hedîsî de Pêxember dibê roja qiyametê Xwedê Teala li pênc qism însanan rehmê nake, li wan jî xezeba xwe dike. Yek jî ew e ku pîrekî ra bizewce û mehra wî nedê. Yanî ê bidinê. Gere bidinê kê. Selamu aleyküm hocam. Bir sorum olacak. Aleyküm selam. Kıtlık görecek miyiz? Peygamber Efendimiz sallallahu dua etmişti. Bir de kıtlık göre, göremeyeceğimize dair. Yani de Peygamber dua kiriye gote mi kıtlığı nabinin. Gelo me kıtlığı bibinin yani. Kıtlığı Peygamber aleyhisselam wiha dibe. Dibe min sê tişta ji Xweda xwest, Xweda du tiştê qebûl kir, yek qebûl nekir. Min got ya Rabbî ummeta me bi qıtlıxê bi xelayê neçe fenayê dibe Xweda qebûl kir. Yanî qıtlıxkî xelayekî ku çêbe ku însan tev pê bimirin, Tiştê wisa pêxember gotiye Xweda ji min qebûl dike naçin. Lakîn normal bir çîn ana mesela. Zerî ji hinkî însanan qitliq e. Ana bolixiya ku ana her tarîxa dinya de çênebiye. Digel wî hawayî jî êk xwe yê sê erebayê, çar erebayê, pênc erebayê xwe yê apardûmana xwe yê hezar dolim erd e, ji feqîra bêtirî şikayetê dike. Lakîn feqîr hene, feqîrê perîşan hene. Hene evê qitlixa anê ana vê ewka ku çey tev ji riyê kafira de. Wellahî ji riyê va neyarê îslamê de. Ê ku mesela îhtîmala ku Tirkiye ber bi îslamê here dewlet je, a ew in vê birçîbûnê vê qitliqê vê bihayê. Pêxember dua kiriye ew çênebe. Dua kiriye gotiye qitliqê ne ümmeta min qitliqê neçe fena. Bi temamî. Dewamî ola re bi qitliqê neçe fena. Ema mesela feqîrî Feqîrî ew çêbe. Feqîrî û mesela hingî ciya barana pêxemberê me divê wexta ku însan qet'a zekatê bikin, faîzê bixwin û zina îfşa be, Xwedê jî qet'a baranê dike, qet'a baranê dike ji xwe qitliq çêdibe. Selam aleyküm hocam aleyküm esselam bizim hocam bir sorum olacak bizim babadan kalma bir iş yerimiz var bir kız üç erkek kardeşiz bu işyeri ortaklı bir işyeri üç erkek bu dükkanı işletiyoruz şurum sorum şu acaba kız kardeşlerimize bu işletmeden para düşüyor mu? Şimdi orada çalışan erkek kardeşler, onlar çalışma ücretlerini ara alabilirler. Aldıktan sonra babanın mali ne kadar kalırsa onlar hepsi ortaktırlar. Tabi lizzekeri mislu hazil ünseyin. Yani erkeklerin payı kızların Yani size Kurdî oxtê me kurmancî bêjin malê wanê çîkê de ê demir dikan bixwe ji xwe mîras e ew ne wisa? Belê. Ê hundirê wî jî dîsa malê ku vê hatibê kirin ê wan e Ê pêv jî artıq wek we got ew ê di pîrek bikin lawkî. Lawkî ana mesela tabî mesela di vir de mîrasê de ücreta xwe jê pir heqsî çêdibe. Yanî pir bav hene zulmê li zarokê xwe dikin. Pêxemberê me dibê Îttequllahe fe'dîlû beyne ewladîkum. Ji Xweda bitirsin navbeyna ewladê xwe de edaletê bikin. Bavkî ku bide hinka nede hinka Roja qiyametê mesûle wê ew ewlad karin qirka wî bavî bigirin. Îca bav wextê miriye ji xwe parî nekiriye mala xwe. Malê xwe parî nekiriye wê mesela ew ewlad bi qederê ucret mîsta xwe tevî xorina xwe vexorina xwe cilê xwe karin jê derxin. Yanî ew jê diştimî çimê ê may malê ortax e. Malê bavê ortax e. Tev tê de ortax in para bira ye di qat ya xwişkê ye. Sê bira ne û xwişk ye ew ê mal bikin heft para. Ew ê her birakî du para hilîne parkî ji xwişkê re qîzê re. Se se di heqê mîre se hatiye dibê selamu aleykum hocam bir baba erkek çocuğuna çocuklarına sağ iken malından pay veriyor. Evet. Sağ iken pay pay veriyor. Kalan malın öldükten sonra kızlarıma vermesini istiyor. Kızlarına verilmesini istiyor. Ve vasiyet olarak yazmıştır. Erkek çocuklar bunu biliyorlar ama babaları ölünce kalan maldan da hakları olduğunu söylüyorlar. Yani sile vakti bav sağ biye para zilama dayı gotic ve qîzê min in ê maye. Ji ana miriye law dibê ka gerek hûn jaj. Ana ku ew para gotiye viye ê qîza ye. Tam teqabilî ji heqê wan re bike ji xwe ê wan e. Belê. Yanî bav edalet olarak di heyata xwe de para ku rew ya qîza edalet bi şeklê edaletî paylaşmîş kiribe ew parê qîza ye heram e ji kura re ku wî para wan ji wan bisimîne. Pêxemberê me dibê yekî ku mîrasa yekî nedike lê bixwe Xwedê Teala jî para mîrasa wî ya cennetê nade wan. Para wî ya cennetê nade wan. Ji ber wî hawe yanî an li memleketê me de sebebê vê berekerîsiyanê yek jê ew e ku heqê xwişka qîza nayê dayîn ji wan re. Pir qîz hene hatin ba me miracaetî ba me dikin dibê birayê me heqê me nedane me wellahî hîn zilm e wellahî hîn ji diziyê ji xespê jî xerabtir e. Yanî di mîrasê de. Yanî sêda ew çî bikin ev ê wek bi kurtasî ew ê perê heqê qasî malê wan hebe. Para wan be. Ji xwe ê wan ê zêde be jî ser nav wan bila. Ê zêde dîsa mesela wextê bav mir terî pirî bava ji xwe re jî par kêltîn. Wextê ku mirin ew para wî dîsa mîras e navbeyna kur û qîza de wî tev paylaşmîş. Selam aleyküm hocam aleyküm selam şafiler için kaza namazı varken sünnet kılabilir mi? Şimdi İmam-ı Nevi bu fetvayı veriyor. İmam-ı Nevi diyor mesela bu mühim olan sünnetler kazalarınızı yani kaza ederken yani kaza etmesi lazım. Lakin onunla beraber vitirler mesela namazlardan önce sonraki bu e, revatı olan sünnetleri kılabilir. Hatta teravihleri kılabilir. İmam-ı Nevi bu fetvayı vermiş. Zaten İmam-ı Hanifi mezhebinden bu vardır. Yani sünnetleri mühim olan sünnetleri kılabilir. Lakin bu şartla ki Mümkün olduğu kadar hayatında kazalarını bitirir. Belê, Selamu aleykum, aleykum esselam. Kumar ve benzeri kötü şeylere alışmış bir şahıs, şahıs, şahıs babası onunla baş edemediğinden dolayı. Karışmıyor ve başkasının da karışmasını istemezse, babalarına rağmen kumarbaz şahsın abileri, kardeşlerinin ıslah ve terbiyesi için müdahalede bulunabilirler mi? Yani bav nikar pê seyda? Ji ber ku nikar pê müdahale nake, dibê hûn jî müdahale nekin, dibê dibê tevî wûya jî. Gelo birî wan nikarin müdahale vê heramiyê nekin? Ana bavî bêje müdahale nekin jî, lakîn vana tiştekî îmkan ve. Bi we'za, bi nesîheta, heta behsa hinkî tehdîdê, hinkî zorlamayê wî ji wî heramî xelas bikin, karin bikin. Bira qe bavî je bêje nekin jî, bav yanî mesela emrê me'rûf nehya ji munker ser her kesê wacib e. Îcar xistin mesela bavê meriv ya birayê meriv di heramiyê de be, kurê meriv heramiyê de be meriv çawa midaxile neke? Yanî emrê me'rûf nehya ji munkerê ya Xweda Ezze ve Celle dibê weltekun minkum ummetun yed'ûne ilel xeyrî ve ye'murûne bil me'rûf ve yenhewne anil munker ve ulaike humul muflihûn. Bira ummetkî ji we çêve dawa însanan bikin bal xeyrê ve û emrê me'rûf yanî emrê însanan bikin bi îtîbaa emrê Xweda û pêxember û nehya ji munkerê bikin. Îcar birakî wan di qumarê de be, li pîstiqê de be yê nehiyayî tiştê îmkana wan ew ê bikin ji îmkana wan derkeve mesûliyetê ser wan radibe yanî. Belê. Sîda Musada û deheb telefonê me hene em wan jî bigirin. Ji Îstanbul Kerem ke hûn bi xêr hatin. Elo. Kerem ke. Selam aleykum. Aleyna aleykum eselam. Hürmet ve müşteraat dem destê Mele Enwer. Ser çava Kerem ke. Hêja Ew hêja ew tişta kê bo mîrasê hatî gotin û ya me jî eynî vî qaydê heye eman keda bavê me tê tune. Ha keda bav nine. Ked ya me ye bavê me rexê me bî bavê me rexê me bî eman yani qazanc ya bavê me nîne ya me bî. Dewsa bavê min çû rehma xwe tune qazanc bavê me tune. Tamam bavê me rexê me em çar heb biran in çar heb xwişk in. Yanê keda bavê me em zar bîne heta bavê me çû rehma xwe de keda bavê me nehatiye li vir Stenbolê. Ked keda me qazanc qazanca me biran e. Xwişk ana me dane mehkemê bêje em wan dixwazin. Gelo anegorî şerîetê wî çi bêje mesela ew ê ca xwişka Enwer têm destê wî. Qala wî kirî yê babê ema yê me qazanc babê me tune navê malê me de qazanc me birane. Ka em ê têda pirsin înşallah. Yê dî jî ez dibêjim xêra babê te be. Belê. Xwedê ji te razî be. Belê. Heqê nivêjê de ana em ê jin û merî diçe secdê pe pê mirov ji erdê bilind be gelo nivêja mirov betal dibe nabe. Nigê meriva bilind be. Atikî mirov diçe secdê bê hemdê mirov be ve ya bîlerek be lingê mirov ji erdê kesmîj bibe. Ka me sêda pirsê înşallah. Xwedê ser anê ya mîrasa ze önemli ye Xwedê ser roze wî pir bêje Xwedê Em ê înşallah sêda pirsê înşallah. Etêm destê me Emanetê Xwedê hurmeta min ji te re jî heye. Bên di xêr û xweşiyê de înşallah. Ji Agiriyê kerem ke hûn bi xêr hatin. Agirî. Agirî ne hazir e. Selam aleykum. Aleykum eselam. Tu çanî baş î Seyda? Elhamdulillah. Xwedê ji we razî be. Kerem ke. Seyda sorikê me hebû. Belê. Seyda niha em topten olara titûnê dikirin difiroşin. Belê. Topten titûnê dikin. Belê. Ya titûna cixarê bi fîltrî wî ew kaxizî wî. Belê. Em toptan dikirin difiroşin. Eva helal e heram e. Eva merivek ji min re got ku eva alişverişa wî heram e. Ka mesêda Ji bo em me sual bikin ka çiqa helal e heram e. Ka ka mesêda bipirsin inşallah. Te di vî welatî me Em dane hinek dibên mekruh e, hinek dibên na helal e, hinek dibên heram e em tê ji pê de. Li vî welatî tutun jî te dî wek çîkî tê ajotin melûm. Wek genim û ceh û filan û bêvan. Ka em ê sêda pirsê înşallah. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de. Sêda got dolap bî müşteriye verdik. 250 bin lirasını peşin verdi. Evet. Sonra işte bir ay sonra parayı verecekti. Sonra arada ay geçti paramızı ver ola imkanım yok alamıyorum. Cevabınızı alın. E biz dedik sen bir ay kullanmışsın o bir ay kapora almışlar yani 250 bin lira. Kullanmış. Bir ay götürmüş dolabı Evet. kullanmış. Evet. O 250 bin lira demiş biz vermedik. Acaba bu caiz midir değil midir? Şimdi mesela bir adam bir mali alsa, o sonradan mesela o mali evine götürse, naklerse, bu yani mal sahibi kabul etmeyebilir. Sen almışsın, sen malın olmuşsun, biz daha kabul etmiyoruz, paramızı ver diyebilirler. Ama mesela adam ben alamam, Bunlarla kabul etseler o zaman o kaporayı vermeleri lazım. Çünkü peygamber diyor kim herhangi bir insan bir mali olsa sonra pişman olursa o insanlar da onun pişmanlığı kabul etseler kıyamet günde Allahu Teala onların pişmanlığı da günahlardan kabul eder. Yani büyük bir sevap kazanırlar. Madem ki ahirete onlar için büyük bir sevap vardır, onlar o parayı geri ona Adama versinler versin. daha iyidir. Ama Eğer dese- mesela istimal etmişse, onun değerinde düşmüş ise onu kesebilirler. Kesebilirler. Dedisi de e, bizim buralarda bir çocuk kırkı bittiği zaman 40 kaşık suda e, 40. gününde 40 ayetle yıkanıyormuş. Şimdi onlar Hristiyanlar öyle yapıyorlar. Vaftiz gibi bir şey Vaftiz gibi bir şeydir. Şimdi mesela İslam'da bir çocuk doğduktan sonra Peygamberimizin tavsiyesi daha sesler onun kulağına gir- girmeden onun sağ kulağında ezan okunur, sol kulağında kamet edilir. O mesela daha bir şey midesine girmeden salih bir insan bir hurma ya tatlı bir şey ağzında çiğner, onun ağzına koyar ki daha mesela en ilk olarak yani dindar müttaki mesela Peygamberimiz zamanında ashabıyla çıklarını götürüp Peygamber mesela bir hurmayı ağzından çiğniyor ya onları ağzına e, koyuyor ya onlar yiyorlar. Şimdi salih bir insan bir hurmayı bir şeyi ağzına çiğnsin onlara versin. Mesela yedinci günde sünnet odur ki onun akesini kessinler. Mesela saçını kessinler saçının miktarıyla altın, gümüş ya para versinler. O mesela ya 21. günde yahut mesela 41. günde yahut 15 yaşından önce akikasını verseler tabi akika vermek de büyük bir sünnettir. Peygamber aleyhisselam diyor çocuklar bu ölü olan çocuklar ayaklarıyla mesela e, rehin olarak tutuluyorlar. Rehin, yani akılları vermeden onlar e, rahinden e, çıkmıyorlar. Hatta bir çocuk ölürse mesela çocuklar da e, alimler, şeyler, peygamberler gibi ana babaların şefaatini yapıyorlar. Bu mesela onların şefaati yapmaz diyenler var eğer akılsını verilmezse. Zaten bir e, sevgide veyahut muamelede erkek çocukla kız çocuk arasında bir fark var mı İslam'da? Şimdi İslam'da o şey yoktur. Lakin mesela belki kızlar daha sevinir. Hatta Peygamber Aleyhisselam cemaatte iken bir tane ashabi bir tane çocuğu geliyor. Çocuğu geliyor onu öpüyor, o dizleri üzerine oturtuyor. Başka birisi geliyor onun yanında oturtuyor, onu öpmüyor. Peygamber Aleyhisselam bu adaletsizliktir yani. Sen onu öptün, dizleri üzerine oturtur, onu da öp, onu da öbür dizine oturur. Yani çocuklar arasında malda olsa, sevgide olsa eğer bir insan ma Hazreti Yusuf bak onun kardeşleri yani bazıları peygamberdiler. Onu Hazreti Yakub ondan çok sevdiği için tabi Hazreti Yusuf hem mesela ahlak bakımından hem gördüğü rüya bakımından hem hüsn bakımından farklıydı. Hazreti Yakub buna diyorlar çok bu kardeşimi seviyor. Mesela babamız gidip onu koyuya al, attılar. Neler başlarına geldi, ne oldu? Hazreti Yusuf Aleyhisselam meşhurdur. Yani bir a, baba evlatların arasında yani fark yapsa, birisine fazla mal verse, birisine mesela fazla sevse, öbürleri sevmese, hususen mesela dindar olan, olanları sevmese, mahrum bıraksa, o dindar olmayanları mesela onlara verirse o hesabı Allah'a verir. O günahkardır yani. Böyle. Müsaade sida bir daha telefonu ben muacib sida. Jibin gol kenem ki um bخير hatin. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Oza dersi seydan rabmişsin. Oda jor razi ve kerem ke. Oza delal mesela mer cemre ve dünyada divêji huriye wan mesela her cenneti huri xwedê huriya didiye. Erê. E peki ew mera çi cenneti xwedê huri dayê jin ne ne çi cenneti mesela jin diyelim çi cenneti. Erê. O jina mukavata jina çiye? E kam sida pirsin. Atış gideceği mesela em bêji toprağa gundê me normal ji heywanê me re kêm e, heywanê gundê me zêdeyê ter başka toprağê gunda re diçêre û başka gundana diyelim tê divê ji neyê toprağê me divê toprağ helal e yani her kes dikane biçêne tişkî a Yani dibin ava. toprak hayvan dere mer'ê gundê dina. Yani yani başka gunda da çêre başka gund jî e başka gundê din jî divê ne neçêne û millet jî ew divê jî helal e toprağı helal e kî biçêne helal e. Kam sida pirsin. Kam sida pirsin. Emanetê Xwedê bin xêrê xweşiyê de. Diyarbekir kerem ke um bixêr hatin. Diyarbekir. Deng ji Diyarbekir nayê. Alo. Belê. Sêre got min dua kiriye li camiyê ji xwe ji ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam re îca yek hatiye gotiye na gerek temamî însanan re bikî. Wala ez got yekî dîndar hatiye gotiye em ji wî pirsin got jî gotiye tu wer nekî dua nabe. Ne wala ne wisa gotine. Dua ji xirîstiyanan re ji yehûdiyan re ji bo hîdayeta me bike dibe ji bo Îsraîla tê kirin. Yanî belkî pêxember aleyhisselam li wan lanetê kiriye. Heta bi sûret tediyê de ana mezhebê Şafiî de qunût tê xwendin. Sebebê nuzûla qunûtê Muşrika mesela heftê heb eshabiyê pêxember şehîd kirin, wan kuştin. Pêxemberê me mehkî di qunûta xwe de lanetê li lane li filan qebîlê Yehûdiya, li filan mişka be, li Yehûdiya be, li Xiristiyan lu'ine ellezîne keferû min benî Îsraîle ala lîsanî Dawûde ve Îsa ibnî Meryem. Mesela va 60 sal e Yehûdî li Filistîniyan zulmê dikin. Meriv ser de ji wan re dua bike. Yanî gere meriv daîm di duayê xwe li wan nifira bike, lê ehlê kufrê xiristiyan û yehûdî xwe pêxemberê me li wan nifira kiriye. Û Xweda di Quranî Kerîm de li wan lanetê xwendiye. Cê ê ku Xweda li wan lanetê xwendiye em caran ji wan re dua bikin. Ê ku dê ji bitûnî însanek însanê kafir jî qesd kiribe cehalet kî mezin e yanî. Ji bo hîdayetê çi Ji misilman a ji bo hîdayetê ku meriv bêje ya Rebî wan hîdayet bikî. Wan ziman nedî kirin lakîn dîsa jî yek ji mesela pêxemberê me dibe ed-dua sîlahul mu'minî. Dua sîlaha mu'min e. Yanî wexta ku ana kafirkî, zalimkî îro zilma ku di dinyayê de li mislimanan tê kirin û mesela însan va bûne mislimanê ji tev pirî mirted kirine, dînê xwe da birine û ji nêrtiya dînê xwe da dikin. Ev ya tev teblîxa yehûdî û xiristiyan e û komunîst û kemalîst heye. Wan ewladê misliman dibin ser kufrê wan jî dikin eyarê îslamê. Wela hêç ez ji wana dua nakim ez ji wan nifrat dikim. Belê. Seyda temaşevanê xwe ez tişkî têxim bîra wan van pirsê ser WhatsAppê tên. Înşela piştî reklamê beşa duduya de em ê telefona negirin van mesajê wê ser WhatsAppê hatine. Pir mesaj çêbûne Seyda ez bira wî qasî em ê di beşa duduya de înşela wan telefona jî bigirin WhatsAppa bixwînin. Seyda got taziye xwarina taziyê xwe Seyda behs kiriye dîsa jî Ana xwarina taziyê heram e. Yanî ku ve siqintî be, ve meşîqet be. Dibê feqîr be, tişkî tune bê gotiye. Heram e, çawa? Dibê feqîr be, tişkî tune bê gotiye wela nedime eyb e te dî. Ê heyra a ji eybar de ji mecbûrî de heram e. Wellahî ê ku bixwe heram e, ê ku dide heram e û ê ku vî tiştî mesela ana ji riyê wî de binê ana di îslamê de ev taziye evî tune. Taziye vê çêkir me got temam baş e. Yanî ena ez li wê derê melekî we'ez û nesîhet e. Însan di heyata xwe de yanî li qala Allah qala Resûla guhdarî nekiriye. We'ez goyî de neçûne. Qene tê wê derê melekî nesîhet dike. Her wextê nesîhet tê kirin hinkê nawe tu bi kevira li wan xî. Lakîn mesela wextê nan, wextê çayê, wextê nizam çixarê yanî taziye dayîna da xorin dayîn Yanî tune ye xusan xwe yê taziyê ku bide. Ana ber rinkî însan mesela nav hevda pere top dikin, pere din dibê em didin. Wellahî pirî merve ji me telefon kirine gotine ê min mesela yek xizmetkarê me heye. Bireyê min sê çar xizmetkarî paya min û wî tev dane hev, ji de bi hev ketine va çend me hem bi hev re xeber nadin. Yanî îlle sorin dertê yanê. Nanê taziyê tune. Yekî ji cihê dûr derê ê li wê derê Ê eqrabayî bire hinka bin mala xwe hinkî bin loqintê eger ça bidin wan lakîn tazîye evî nan bê dayîn ê ve adet urf û ranabe jî ew ê dewam bike yanî. Sere dibê heywan ji doxuşê de çîk e kêmasî pê heye em bê wek xesandî bê ji doxuşê de were. Xesandin zirar nake. Ne xesandî sere jê kêm e. Kêm e jî zirar nake. Mesela goyê wê jê kirî be yanî ku temamîne di kokê de nîn be doxuşten zirar nake. Lakîn mesela ku Pêkî wê tune be ya qemça wê tune be. Heta di mezhebê Îmamî Şafî de nabe, di mezhebê din de êdî jî mesela rehnê wê jêkirî be dîsa dibe. Doxuştan be. E doxuştan be jî yanî. Belê. Sêda go heywan me go ya me sêda pirsî. Go mer'a ez a dawî dest pê kim. Go mer'a gundê dinane em bê mer'a gundê. Û hinekê gundê de tîne heywana xwe divê mer'ê diçêrin, ew jî gundê jî qebûl nakin. Divê gelo mer'a heqê gundê dina jî Ana her mer'ekî heqê gund e. Binê di gunda mer'e ciyê leyska zaroka, ciyê ana mesela ewka ereba, yanê mesela ciyê ku heywan lê mexeltê, ciyê ku heywan lê diçêre, her gundkî mer'a wî ayrî ye. Eger mer'a hindike têra wan nake bire hindik heywan xweyî bikin. Wextê ku heywanê vir mer'a gundkî dinê ku ji wan zêde be ana av, Cêre agir. Meriv nikare kesî jê mene bike wextê ji meriv zêde be. A wextê gundê kêleka wan mer'a wan zêdetir be boşî boş nere bira men'a wan nekin. Bi qederê ku zirar negihîje wî gundî. Lakîn wextê ku bi zorê têra wan bike vana heywanê xwe lê biçêrînin kar bibin mane kar bibin mane ancax mesela mer'e ew ke yanî wextê ku ya wan têra wan neke bira heywan hindik xweyî bikin yanî. Belê. Misada sîda be deh telefonê me hene em wan jî bigirin. Diyarbekir kerem ke wan bi xêr hatin. Selamu aleykum. Aleykum selam. Çawan tê dem baş inşallah. Elhamdülillah hûn jî baş. Xwedê ji te razî be. Ecmaîn. Rehma Xwedê emrî be. Di hev soriyê me ne seydara me ne kerem destê wî. Kerem ke. Yek jê seyda em dondirê malê de ya jî em bêjin îşeriyê me jî min pir dîtiye însan pir mêş mêşa dikuje bi destê xwe. Eceba kuştina van heywanan caiz e ne caiz e yek. Ev bû yek. Û a di du jî ji vira dijê ro berê. Gedekî hevalê min hat kuştinê. Belê. Bira. Belê. Yalnız ew roa serê sibê tapû ser navê wî bûye donim û 200 metre firotiye hevalkî min yanî şîva 8 donim daye. Belê. 8 donim daye. Lawik ji min re got ez vî erdê bidim eceba diya wî yota bidim bavê. Bav û dê ji hevdu ayrî ne. Bav û dê ayrî ne. E. Ka mesela pirsin. E lawik hat kuştin yalnız a. Belê belê miriye ana. E ana ka rehmet kiriye. Ka mesela pirsin inşallah. Yanî şîva biyem vî îşê. Belê belê. Ka emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşê de inşallah. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Merheba. Kerem ke. Merheba. Merheba kerem ke. Seyda du soriyê min hebûn. Belê. Wala sorî ya pêşî Ji bo kurka. Çawa yanî? Bêje ka soreya xwe bêje. Ya kurkê me yekî tenê ye ne li mêş dike û ne rojî digire û ne saeta Xwedê dike û em dikûne nakin tiştekî nakin. Çend salî ye? Wala nêzîkê 15 salî wa da ye. Tamam ev bû yek. A duda. Soriya me dî jî vêga em xwarinek me hebû xwarin me hebû em xwarina rehm bidin anî ya ziwan bidin çawa ye. Di ji bo feqîra sedeqê bidin. Ê ka me sêda pirsin înşallah. Erê ji bo feqîra. Ka me sêda pirsin înşallah. Ê seyda. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşî de înşallah. Ehlen we sehlen. Seyda got, Ew pirsa mîrasê tedî me goye ki miriye û para lawa daye û a keçika jî gotiye tu bidî keçika ye îca ev ya pirsa ye ve dibê em hatine Îstanbul ji xwe mîrasa tu çika bavê me tune bîye malê tune em çar bira em ji xwe re xebitîne me ji xwe re mal çêkiriye dibê ana xwê tu ji ber ku bavê dibê bavê me re rexê me bîye yanî li kêleka me bîye ne ku malê wî bîye Bavê wan cem wan bîye. Ya dibê xwe dawa wî malî dikin. Ana mesela ku ewladê ku tevî bavê bixebtin û xebata bavê tê tune be û mal ê ewlada ê bavê nîne. Wek bav xwedî kirina. Yanî heta mesela ewlad xwedîkirina bavê wan jî ser wan e yanî. Wextê ku malî tune be tişkî wî di mîrasê de tune. Ancak ku zarokî berî bimirin malê wan digihîje bavê wan. Mîras dimîne. Para mîras ra digihîje kê. Îca ku bav mirî be û mesela malî wî nemabe Ji malî tune ê malê ku vana hebin ew xebitî bin wan dabe hev li gorî xebata wan navbeyna wan tê parîkirin yanê. Sedê goyekê mêşke her secdê û nigî wî rabe hewa. Gelo li mijayê betal dibe yan na? Ana mesela di secdê de gerek însan ser her heft e'dayê secde be. Eniya xwe, her du destê xwe, her du çokê xwe, her du nigê xwe. Nigî ger li erdê bin. Îcar ne mesela nigê însan bilind dibin û dîsa deyne zirar nakin. Qise li mezhebê Îmamê Henîfî de ku bilind bibîne li mêja wan betal dibe. Yê Şafiî se? Yê Şafiî jî mekruh e ku bilind lakîn dîsa deyne zirar nake. Zirar tune. Sêde got em toptancîtiya tutunê tutunê dikin, kahata dikin, pela dikin. Dibê hinek gotiye ne dirust e, heram e, gelo sêde Ana titûn, çixare kişandin bi nêre bi tûn hemen hemen alimê dinyayê dibin heram e. Belê. Û bi tûn doxtorê dinyayê dibên zirarlî ye. Belkî ji hezarî ji milyonkî yek ji çixarê zirar nebîne. Îro bi tûnî doxtorê dinyayê hema sala behsa di televîzyonan de di îşe de zirara çixarê hat xwestin vê pandemînê de. Mesela zirarê wê ê ku pê bikeve yanî êşa wî zêdetir e û ekserî belkî dimirin. Ji ber wî ya ana çixare binêre Pêxemberê me aleyhîsselatü wesselam. Însankî pîvazê bi xwe re, sîrê bi xwe re, bîn jê bata ta camiyê û Pêxemberê me dibe la selatil caril mesrî îlla fîl mesrî. Însanên ku cîranên camiyê be jî li mêja heqî tune îlla camiyê de. Îca wextê ku sîrê xwe biya, pîvazê xwe biya û mesela sîr jî pîvaz jî pir fayda wê ji bedenê re hene. Digel wî jî bîna wê ji bi xelq pê eziyet dibîne pêxember diguhare li mala xwe li mêj dike. Îca çixare hem bîna wê heye hem faydekî tê de tune. Her terefê zirar. Însan bi destê xwe mesela malê xwe dişewitîne. Rojê pakêtkî çixare 10, 15, 20 kaxda ger bi çiqayî dikere ev ya tev dişewitîne. Û bi wê şewatê jî bedena xwe jî dişewitîne û pê re jî zirar dide toplimê. Ê ev yanê mesela wextê ku heram be yanê yanê gere ew ku neke. Gere nefiroşe. Gere nefiroşe heta çînandina wî jî tixumê wî jî heram ne cayîz e. Ser dibê horî cenetê zilama heye ê pîreka ji wan çi heye? Ê pîreka jî pîrek û. Hinek dibê nûrî ji wan hene. Pîrek û û mesela mêrê ku nezewcandî bimirin mesela li wê derê bi hev re dizewicin. Heta pîrek heye mesela Dimire misilmana mêrê wê mişrik e, diçe cehenemê de, ebedî cehenemê de bide, komunîst e, dînsiz e û pîrek mesela diçe cenetê û ew tê tune. Belê. Mesela bê mêr e, mêr Tamamê nîmetê cenetê jî ayriyete hene seyda. Ev danê cenetê de zewac dewam dike. Belê. Yani heta van sebiyê kurîn û qîzîn êk biçûk dimirin, emrê wan dibe 15 salî ya 30 salî bi hev re dizewicin. Zewac dewam dike lakîn wîladet tune yanî. Belê. Yanî ji ber wî haway Yanî mesela ti ne pîrek bê mêr dibînin ne mêr bê pîrek dibînin. Her kes jî heyata xwe razî ye yanî. Belê. Sêre go mere mêşa bikuje çawa ye? Te dî meriva re hesiz dikin. Ana heywanek me bi hesim kuştina wan helal e. Lakin tavî bi desta meriv wan kuje tavî xizan ba misafira li ba ewka xweş nîne. Ana îlac derkeve bi îlaca tev xwe yoq dibin û dimirin yanî. Sêde go gedê min mêj nake. Gelo çi bikim jiyanê? Li Xuda îstah ke ana gede ji bo xatirê ku li mêj bikin di rêya Xuda de bin. Ne di rêya şeytan û fisq û ficûrê gede biçûkî de di heft saliyê sû de gere meriv li wan xweyîtî bike. Yoxsa ku endî ji destê meriv derkeve dibê em kin nekin li mêj nake. Yanî xusan ker 16 salî, 15 salî, 14 salî hedê bilûxê de yanî endî bi xebera meriv zû zû nakin. Wexta ku biçûk bin ji heft saliyê tewsiya pêxemberê me gere ji heft saliyê Meriv dest pê ke wehnî li mêjî mihebet û hîskirina Xweda û Pêxemberê Xweda û Îslamê û Quranê bi wan bide hînkirin û erkanê îmanê behsa cenet û cehenemê ji wan re bike ji bo ku di qelbê wan de rûnê ancax bi wî hewê îslah bibe. Sîda ku mêrik em erdê xwe erd kiriye yekê ersakî dolim û nîvî ke bi yanşî heşt dolim hatiye ser navê wî ya miriyê. Belê. Ê ku firotiye. Îca dibe ez ê malî bidim wan. Dibê dê û bavê wî ji hev du cihê ye. Belê. Ev mal ez bidim kê? Ana ev mal tiştek bi yanlişiya de an di tapoya de pir yanlişî çêbe. Mealesef hinkî însan ji Xweda natirsin, ji heramiyê natirsin, tapo bi yanlişî tê ser wan, dua wî tapoyî dikin. Ê ku bi yanlişî tapo ji xwe ana dewlet bi elîkopterê bi fotraf dikişîne 90% tapoyê hinka qaymîşî ser ê hinka dibe. Ev ya na bi yanlişî ser dolim nêbîye heşt dolim diçê ser min. Danê. Ê heşt danekî. Yanlişî çêbîye. Ya divê mêrik mirîye. Ê yanlişî çêbîye û bav ya dê. Dolm û nîv heqî wî ye. Tamam ya tamam. Ew dolm û nîv ê ku heqî wî ye ê din ê ne heqî wî ye. Tamam ê bi de kê dibê seya. Dibê viya mirîye dê û bavê wî ayrî ne. Ê her yanî wî dolm û nîv ya ê din ê. Na na ê ê heqê ê mirîye. Viya mirîye ji ber ku mêrik seya erd daye wî ya. Û mêrik çend weketî mirîye hatiye kuştin. Ya dolm nîv wira be heşt dolm be ma şeş û nîv. Şeş û nîv ew gerî bide wan. Herê gidî xwe bin ew Ya bidin bav ya bidin dê dibê. Ê şeş wî ha ê ku berê xwe yê wan ê berê. Yani xwedî miriye. Bav li heyatê be tê dayîn ji bavê re. Ev bide bav wek mîrasê ne wisa. Mesela ku ana dê, mesela ku malê dê be ji bavê de gîştibê ji hinga gîştibê. Yê malê wê dê. Lakîn malê bavê ye. Bavê lawikê. Bavê lawikê. Malê lawikê sida. Malê lawikê be. Ev dedî êk nana ev şeş dolm û nîvê ku yanlişî hatiye. Erê. A ew ew ê ji kê hatibe dîsa bê dayîn ji wî re. Mêrik miriye seyda. Xwediyê şeş dolm û nîvê ana miriye. A miriye indî malê wî mîras e. Ev mîras. Ev mîrasa wî zarokî wî hebin kur û qîzê wî. Ji xwe bavî şeşeyek jê re heye ê nêz kur û qîzê wî re ye. Yani ev ana vî eleqa wî ser belakirinê neke. Dibe teslîm bav bikim ya teslîmî dê bikim ku gedî wî hebe teslîmî gedî wî bikim. Teslîmî gedî wî bike. Gedî bike. Gedî wî bike ji bo xatirê gedî wî indî bavê heqê bixweze ê nehwê çimkî para pir ya gede. Eleqa wî pê yani teslîmî kê bikim dê gede hebin gede. Gede hebin. Gede tu nebin. Ê mezin e teslîmî geda ku ne mezin biçûk in teslîmî bavê bike. Lakin bice malê mîrasê heqê zaroka ye para bavê şeşeyek tê de ye. Sê go ez xwarinê dixwazim bela bikim gelo ez xwarinê bela kim. Ya van ğidayê eşko birincê Ana xîda yanê ana kes xorna pe'tî naxwe vê nexweşiyê çêbiye. Belê. Ya bira xorna hişk bela bike ya jî pere di şûnewî de bela bike çêtir e. Çêtir e ji çîkê. Sêda em dest van soriya kin. Sorî jî pir in bi rastî. Dibe ilk ateş dünyaya nasıl, dünyada nasıl var oldu diye. Xweda dizan be nizan. Xwedê dizane belê. Xews kî ye û xews kêr tê gotin? Xews êk pê îstîxase tê kirin. Mesela îstîxase taleba barandinê. Mesela Hezretî Emer bi destê Hezretî Ebas kir got ya Resûlallah, ya Rebbî wextê ku pêxemberê te li heyatê me bi wî ji te taleba îhtiyaciyê xwe baranê dike. Îro wefat dike navbeyna me de en ê yaşlî Hezretî Ebas hete bi xatirê wî kî tu baranê barînî. Îstîxase ew e ku meriv yekî dike wesîle navbeyna xwe û Xweda de, meriv ya rê bi xatirê Şeh Ebdulqadirê Gilanî, bi xatirê Ustad Bedîuzzeman kê, bi xatirê Ama meriv jî direkt direkt ji wan bixwaze. Ji wan bixwaze şîrk e. Yanî meriv wan dike aracî navbeyna xwe û Xweda de. Wesîle. Hin kêne ji wan dixwazin ya Şeh Ebdulqadirê Gilanî difirin îşên biqedînî ve şîrk e. Belê seyda. Welew ku çiqa min ya pêxember ti îşên biqedînî heta ji pêxember bîle. Meriv nikare bixwaze yanî ê ku xwe îhtîyaca diqirine Xweda ye. Seyda dibê Selam aleykum hocam aleykum selam. Allah bize bir kız nasip etti adını Amine koydum. Bazı insanlar adını doğru söyleyemiyor bunun vebali var mıdır? Yanî nava ku meriv xerab bike Abdullah dibin Ebdo, Mihemede dibê Hebdo, Amîneya Amê Evane ne baş in, heram in yanî texîra îsma, meriv îsma degîş bike vê heram e. Dibê li gora çar mezheba hukimê ku yekî li mêj neke çi ye? Yanî li gorî îmamê Ehmed bin Henbel ew murted e. Ê ku li mêj neke yanî welew kî înkar neke jî murted e kafir e. Li av li wê heye, li ber mistiqê ye, li ser hewzê ye li mêj nake. Li gorî îmamê Şafî ku eqîdeyê wî dizgûn be û li mêj neke, Tê kuştin lakîn ne ku li ser kufrê diçe. Cezayî kuştin e. Li ba Îmamê Henîfî dibê wê daîmî bavê wî bavê ji hefsê heta ku dest nimêj bike û Îmamê Malik jî dibê wek Îmamê Şafî dibê ew ê ya li mêj ke ya bê kuştin. Seyda dibê ji bo ilim, ilim için ane babanın rızası alınmazsa ilim yolunda gidilse dinen sakıncası var mı? Wala ilim için meriv kare yanî ew ka bavê xwe diya xwe Yanî rîza wan bê rîza wan be jî meriv kare taleba îlmê bike. Çimkî taleba îlmê wacib e yanî. Gotiye Selam aleyküm Seyda aleyküm selam. Ki sorun var. 11 yaşında çocuğun sinozit var. Başını mesh etmeden abdest alabilir mi? Şimdi sinozite baş şey bu. Dibê qey şil neke bira serê xwe Seyda. Yok. Mesela mesela porê xwe şil bike. Yani porê xwe tenê şil bike hêc bira ne cemde bu zarar nake. Yani mesela por şil ve bas. Ya ama ta kişisiz be bes. Tune. Dibê Seyda zilam kare navêna her du qaşê xwe heye bijankê xwe bikişîne. Yanî alan qaş tiştê ku nebe benzedima pîreka û mesela qaş zirav nebe tê miyê zêde meriv meqes bike ya xwe bikişe zirar nake. Lakîn pir zêde xwe benzedima xwe pîreka bike navbeyna her du qaşa ew jî gere benzedima pîreka çênebe yanî. Kî benzedima pîreka heram e pêxemberê me lanet xwendiye. Mêrê ku xwe benzerê pîreka bike pîrekê xwe benzerê mêra bike pêxember li her diye jî lanetê xwendiye. Bele dibê seyda bî genç qizin İslama göre giyimi nasıl olmalı? Çarşaf şart mıdır? Yani çarşaf tesettür şarttır. Tesettür. Tesettür eğer mesela belki en iyisi çarşafla oluyor. Lakin bu faraca olsun mesela manto olsun eğer geniş olsa. Hatta bu köylerdeki mesela kadınlar bu geniş fistanları da tesettür oluyor o kafidir yani. Seyda dibê arazinin kuralı sigortası yapılırsa caiz midir arazinin? Sigortası? Kuraklık. Şimdi mesela bu şer'an caiz değildir. Yani mesela sigorta yapıyor eğer kuraklık olsa yahut mesela bir afat olsa yakılsa mesela o arazinin mesela tuhumi bu şeydir. Yani mechul bir bey'dir. Dolayısıyla Peygamber nehy etmiş. Bu arabaların sigortaları gibidir. Devlet mecburi etse bir şey olmaz. Keyfi olsa caiz değildir. Bele. Seyda Selamu Aleyküm hocam. Bir hadiste diyor. Rabbim bana ümmetimden 70 bin kişi hesap ve azap görmeden cennete koyacağını vaat etti. Evet. Aynı zamanda her bir kişiye birlikte 70 bin kişi Rabbimin avucuyla üç avuç dolusu kişinin daha cennete gireceğini vaat etti. Rabbinin avucuyla üç avuç ne demek? Oluyor. Şimdi awiş tabi mesela o mecazen Allahu Teala için kullanılıyor. Yani Allahu Teala'nın avucu tabi büyüktür. Mecazen diyorum çok büyük bir miktar Allahu Teala cennete atar. Yani mesela bu 70 bin kişi, her bir kişiye 70 bin kişi yine mesela şeye göre azdır yani. Bu ümmete göre. Yalnız bunlar hesapsız, şeysiz cennete giderler. Ee, o Allahu Teala o avcı Allahu Teala bilir. Yani mesela biz o avcı için bir miktar, avcı için bir miktar belirlemiyoruz. Dibê şey de zilam û pîrek herin cem hevdû cenabet bibin gelo pîrek kare şîr bide gedê xwe bi cenabetê. Kare bide yani bi şîr bidayîn rî cenabet ya heyza da dibe ya di nîfasê de be ma qey pîrek 40 rol gorî İmam Şafii 60 rol nîfasê de dimîne. Ev şîr nede zarokê xwe sira nake. Belê. Seyda dibê Bir kitapta okumuştum. Hazreti Adem Cuma günü doğduğu için ve Cuma günü vefat edeceği için kıyamete Cuma günü kalkacağını diyordu. Bu bilgi doğru mudur? Doğrudur evet. Hazreti yani, Adem mesela hatta kıyamet Cuma günü e, kopuyor ve Hazreti e, Adem hatta o gün cennetine atılmış, e, tövbesi kabul edilmiş bir hadis var. Bütün kitaplarda mevcuttur. Selamun Aleyküm Seyda. E, gideri gelirinden fazla olan bir imam iskat alabilir mi? Ya şimdi iskattan bahsetmeyin, zekat alabilir mi? Evet. Yani iskat e, kefa, ruç kefaretidir, yemin kefaretidir. Yemin kefareti zaten en az 10 kişiye verilmesi lazım. Şimdi mesela bu da yani e, ruç kefareti fidyesi mesela bir insan adında hasta ise, ihtiyar olsa, ruç tutamazsa fidyesini verir, fakir fukaralara verir yani. Böyle. Dibi selamu aleyküm hocam. Eşim ve çocuklarım namaz kılmada tembellik gösteriyorlar. Ee, söylüyorum da benden bazen fazlasıyla kızıyorum. Nasıl davranmalıyım? Kürtçe anlatsanız. E valla Xuda bê rehmê pêxemberê me dibê ev İslam dini ilk olarak ev ji İslamê hukm rabe. Yani mehkema şeriatê wê rabe hukm keve li ser tağut û zalima. En son dibê li mêj radibe. Son indî nêzî qiyametê ye li mêj radibe îro te dir di mêjê de çiqa tembelî çêbiye. Valla elhamdülillah ê pê genç hene meriv çe camiya meriv nêre gencê ku dest mêjê kirine zêde jî hene. Lakin tu nêrî mesela pirî însanê ku bê tehsîlên bê bîlgiya İslamî ne Xweda pêxemberê Xweda ev kitaba Xweda mesela baweriya bi qiyametê cennetê cehennemê zeîf e. Bele. Li mêjê zêde Kurtasî pirsêne pirin. Bele. Üç talakla verilen bir sözün yerine getirilmesi e, mümkün mü? Getirilmemesi. Yani talaka sözü de de gelo melekanı ne yiyeceği? Yani soz bi çay ku bêje bi sê talaqa pîreka min ji min berdayî be. Behsa berdana pîreka xwe bike. Li gor İmamê Şafii, Hanefî, Hanbelî, Malikî o sozê xwe bicîne pîreka wî tê berdan. Belê. Tabii li gorî İbn Teymiye talaq kir çe di do dimînin. Ya li gorî yani însan gerek nake bi talaqa son. Belê. Xwe son ne sona bi talaqa ye. Belê. Wallahî ne billahî tallahî yani. Selamun aleyküm hocam aleyküm selam. Hadis midir, ayet midir? Böyle bir şey deniliyor. Zorlaştırmayın, kolaylaştırınız. Müjdeleyin, nefret ettirmeyiniz. Bunu nasıl anlamalıyız? Bu hadistir. Neler için zorlaştırmayacağız, kolaylaştırmamız deniliyor diye. Bunu Yani biraz açar Peygamberimiz Aleyhisselam diyor yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın ki zorlaştırın nekin. Mesela Mesela diyor pır mesela. Dibe çi deseydi mesela. Mesela tabii de her mesele şeydi be. Yani tu filan işine ki afat etine. Yani Xuda Teala afukar. Merv afu dike mesela insan çıka günahkar be tevbe bike tevbe wî qebûl dibe. Ya mesela dil rojiyê de na çıka nexweş bît, extiyar bît çi ger rojiya xwe bigirî. Ya xwe destmêjî de mesela ana mesela peyxemberê me dey hebe eshabî peyxember rivayet dikin ku ser gora qalin me seht dikir. Na nabet ya zorla ya zorlaşmaya. Yani dinê Xuda dinê sûretê kolaylığı merv zorlaşmış neke zorlaşma. Yani bir emriya peygamber yani. Şöyle dibe sabırsızlık, tahammülsüzlük gibi nedenlerle akli ehliyetini yitiren, psikolojik rahatsızlık yaşayan insanlar cezai müeyyide uğrar mı? Ahirete hesabı nasıl olur? Yani bakıl bir evul da şey koyun da akriye. Bele. Dibe ahirete gelo çiki ve heyetine. Ana ahireti insanı ki vakti hissi tamam ye. A jwi evka xwe mes'ule, jwi aqlê xwe. Jwi gücü, kuvveti ve ameli mes'ule. Lakin piştî ku aqlê çû ew ne mes'ule. Belê yekê sêya yekî ne kursiye gotiye ez keçikekî ye dibê yek min dixwaze li mêj nagire rojî nake û eqîdayê pir ne dirust e dibê gelo ez karim pê re bizewicim. Nikare pê re bizewice. Îmamê Henîfî rehma Xweda lê be dibê yekî ku qîza xwe bide însankî tariksala bila wê bavêje agirê yanî çêtir e ku bide wî tariksala. Belê. Sêya dibê selam aleykum bir şey niyet İstirahate yapma, istihare yapmak istiyorum. Hayırlı bir iş için hükmü nedir? Hangi günler yatılır? Başka kişi için istihare yapılır mı? Şimdi başka kişiler istihare yapılmaz çünkü istihare namaz kılmaktır. Kimse kimsenin yerinde namaz kılamaz. Dolayısıyla namaz istihare yapmak bir sefer, iki sefer, üç sefer, yedi sefer kadar yapılır ta insan yani o şey iyidir ya kötüdür bir alamet görünceye kadar. İstihare de illa yatmak şart değildir. İstihare yaptıktan sonra kalbi o şeye menşere olsa açılsa iyilik alametidir. Kapatılırsa kötülük alametidir. Dibe sêda me baxçeyê xwe de sê heb hêk me dî xistine binê erdê li ser wan herfan ne yaz kirine. Belê. Dibe gelo dibe viya ku sêhr be, büyî be, niviş be? Dibe, olabilir. Yanî sêhr ser baqira, li ser hêka, li ser bernika girêr din, ser nala de nivîsîne evana ekser sêhr jiyana pir bûye di Tirkiyê de. Yanî qisem vê bilga me de zêde însanên bi sêhrê emel dikin û pêxemberê me divê leyse mîna men sehre û sihre lehu. Yek bi sêhrê çêke ya jê re Dibe ku sêhr be sêda. Ew nece büyük ihtimal sêhr yani. Belê. Ser dibê bavê min û birê min bi hev ketin şer kirin. Abim dedi ki bir daha sizin evime gelsen Allah benim oğlumu benden alsın dedi. Şu anda gelemiyor ama pişmandır. Ne yapsın? Yani o ben tövbe ettim, istiğfar etsin yani Allahu Teala oğlunu ondan almasın. Bu sefer o şekilde dua etsin. Sedat bir Müslüman, Hristiyan ve Yahudi ile evlenebilir mi? E, e, bu geç dememiş kız mı erkek mi? Yani şimdi kızlar e, Yahudi Hristiyanlara evlenemezler Müslüman kız. Bir Müslüman erkek Yahudi ya Hristiyan ehli kitabla evlenebilir. Yalnız çok şartlar var. O şartlarla da hemen hemen şimdi bu asırda evlenemez. Eğer mesela Avrupa'ya gidenler bazılar Hristiyan kadınlarla evleniyorlar ama mesela bir şartı da hakimiyet erken elindedir. Ama mesela biz istiyoruz erken gidiyor Hristiyan bir kadınla evleniyor onun kölesi oluyor. Belê. Sedat Bey vesvese hakkında bilgi verir misin? Kürtçe, Türkçe fark etmez. Şimdi vesvese zaten Peygamber'e medve el vesvese mine şeytan. Vesvese şeytana. O vesvese yani heta wisa ku meriv ji ibadetê meriv jî dikire, ji dînê meriv jî, ji dinya meriv jî, ji bedena meriv jî. Ha pirî însan hene vesvese dibin, ser ayla xwe dibin bar û piştî û heta pîrek ha ji me telefon dike dibê ez nikarim xwe mêrê xwe bikim. Mêrê wî nikare teviyê razê. Yani heyat diçe yani. Ji ber wî vesvese ji şeytan e. Yani gere meriv bi îrada xwe li qarşî vesvesê çi avêt qelbî itaat wî bike vesvese Sıra ikincisi diyor cafin ala cafin tahirun bila hilafin diye tişki yaz gidiyor bunun hakkında bilgi verir Ev ya misin? en zor İbarek yaz ki ola ibarek Arabiye. Hakiki de en zor. Serçiye göre mere Caf mesela şey ziya. Te hişk ser. Ser hişk dibe tahirun bila hilafin. Ev ya nizam. Ka serçi gotiye göre mere çıkıyor böyle. Gerek ne var? Kur'an-ı Kerim'de mezhep yazmıyor ama günümüzde mezheplere uyulur. Bunun açıklamasını yapabilir misin? Tabii ev mesele ki ipi genişe, dirêje. Yani mesela mezheb zamanı peygamber da yani çi tiştê ihtiyacı çi çi peygamber pirsîn, peygamber jî Hezreti Cebraîl, Hezreti Cebraîl Xweda yani ew ka wan de cewaban da. Peygamberê me heta li heyatê bû mezheb tune bû lakin her tiştî wî cewab da. Lakin peygamber piştî ku wefat kir tabî Xwedê Teala erkanê Îslamê el yewme ekmeltu lekum dînekum Xwedê Teala got min dînê we ji we re kamil kir. Yanî nuqsanî nema dîn de. Lakîn mesela di mana hingî ayeta de kî hedîsa de îxtilaf çêbî ev ya mezheb in. Yanî îmam kî mesela Îmamî Şafî destaren pîreka dezmê dişkê dibê çimkî Xweda gotiye ew lames min nîsa ye. Îmamê din dibêje ew lames ne ku destdayîn e ema mesela mana ku beraber cîma e. Di vir a mana hingî ayeta de îxtilaf çêye mezheb çêbî ew jî pêxemberê me wê misadê daye yanî. Gotiye ê ku îçtîhad bike îsada wî yanlış be jî sewabê distîne û ku îçtîhada wî heq be oygunê emrê Xweda be jî di sewaba distîne. Belê Seyda dibê selamu aleykum aleykum selam de babam övey kardeşlerimi çok seviyor beni sevmiyor ben de onunla konuşmak istemiyorum günaha giriyor muyum? Wala babayla konuşmamak yani günahdır lakin o baba Allah'a hisab verir. Belê. Yani o günekar olur, onun hisabı onun üzerine, onunla Allah arasındadır. Lakin. O çocuk görevini yapsın, babasıyla konuşsun. Dolayısıyla ölmüş bir kişinin yerine annesi veya kardeşi oruç tutabilir mi? Oruç tutmak bir hadiste Peygamberin aleyhisselatü vesselam yanına gelmişler. Mesela ba, anam öldü ya babam öldü, oruç onun üzerine var diye ben onun yerine tutabilirim. Peygamber aleyhisselam tutabilirsin. İzin vermiş lakin Abdullah bin Abbas Hazreti Ayşe diyor o nezir orucudur. Farz orucu kimse kimsenin yerinde tutamaz. Dibe ben engelli bir vatandaşım. Alışveriş yapıyorum bazı yerlerde esnaflar benden para almıyorlar. Benim için bir günahı var mı? Günah yoktur. Yok. Gönüllü almasalar. Gönüllü almasa iyilik sadakadır. Namaz kılmayan zekat versek kabul olur mu? Namaz kılmayana zekat versek. Valla zekat verilse ancak onlardan sos alınır. Sen bak ben zekatı sana veririm. Bu şartla sen namazı kılacaksın. Eğer o vermezse vermesinler. Ee, selamun aleyküm. Annem gönül rızasıyla mihir parasıyla babamı hacca götürmüş. Babam da bu parayı çocuklarının verdiğini biliyor. Hacdan geldikten sonra annemin verdiğini öğrenmiş. Babam bu parayı anneme geri ödemesi gerekiyor mu? Bi dilê xwe daye seyda. Ku bi dilê xwe dabe gerek nake. Mehra xwe daye û çiye hecê. Yani heta xwe da dibe fekulû henî'en merî'en. Eğer pîrekê ve mehra xwe gunilî bidin we win bixwin bi afiyet le bixwin. Selamun aleyküm seydam mirasa zekat düşer mi? Miras insanın eline geçtikten sonra bir sene üzerine geçse zekat düşer. Hocam Hacer Esved taşı cennete nasıl geldi? Şimdi mesela bu nasıl geldi? Bazıları Hazreti Adem cennetten atılırken onunla beraber gelmiş. Hmm. Zaten bir rivayette diyor Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail Beytullah'ı yaparken Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail dağa gönderiyor. Gel güzel bir tas getir. Gidip arıyor, aramıyor ben görmedim. Ba geliyor baktı çok güzel bir tas. Hazreti İbrahim oraya koymuş. Sen nerede getirdin bunu diyor Allah gönderdi. O kadar da peygambere diyor cennete gelmiş. Seyda pirsene ez xwazî ez lazım biqedîn vê pirsê pirsê me biqedî inşallah. Hinek pirsê nacî man artık hefta were ya da roa pêşemê fiq û jiyan heye belkî vê were de a Tirkî de bersivayê bidin Mela Abdülkudüs Wanê. Dibê yatsı namazı, akşam namazın üstünde kılıyorlar bazıları. Bunun hükmü nedir? Cevabı da Türkçe olsun. Şimdi akşam namazı yatsı üzerine kılmak. Seferde zaten caizdir. Seferde de İmam-ı Şafii yani İmam-ı Hanifi harici bütün imamlar fetva verirler. Yani cem vardır. Ama İmam-ı Hanifi diyor bu cem yalnız Mina'da var. Ama mesela bir hadiste Peygamber Aleyhisselam bir sefer diyor Medine-i Münevvere'de herhangi bir mazeret olmadan yani mesela ikindiyle e, öğleyi beraber kılmış. Akşam ile yatsıyla beraber kılmış. Dolayısıyla alimler diyor eğer hususen İmam-ı Nevi mesela Sahih Müslim şerhinde diyor eğer insanlar adet etmeseler bazen ya zorunlu haller zorunlu hallerde mesela doktor ameliyata Böyle. giriyor. Yahut mesela öğrenci sınava giriyor. Mesela cem edebilir çünkü mecburiyetten dolayı o gerçekten de bu asırda ihtiyaç çok oluyor. Böyle. Mesela insan bazen İstanbul'da dolmuşa biniyor evine giderken. İki saat. E şimdi mesela akşamdan önce biniyor yatsıya kadar evine yetişmiyor. Bu mesela cem etmese namaz Başka gider. namaz gider. En iyisi cem etsin. Akşamı tehir etsin. Böyle sinema altı havasıyla hoşlar razı Allah razı ve ecmaîn. Temaşevan hêja hinek pirsê ser rê WhatsAppê hatin bi rastî wan pirsa ji ber ku dema me nema bersiva wan ma heta heftekî dan bibînin di xêrê xweşiyê de em we xwe dispê Rebbê Alemê Xwedayê Teala. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.